Ji meha Cotmehê ve Ronahî TV daxwaza girtina muhleta kar li hikûmeta Başûrê Kurdistanê kiriye. Lê heta niha daxwaznameya Ronahî TV ji aliyê PDK'ê ve asê maye û rê nadin li Hewlêr û Duhokê karê xwe bike. Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê jî ji ber wê yekê bertek û nerazîbûn nîşan didin. Nûçegihanê Dengê Emerîkayê li Qamişlo Zana Omer vekirina nivîsgeha Ronahî TV li Başûrê Kurdistanê wekî pêdiviyekê bi nav kir û got, Bi çavên Ronahî TV em dixwazin Başûrê Kurdistanê nas bikin û bişopînin. Her wiha me tirsiya xwe ji ber zixta li ser ragihandinê li Başûrê Kurdistanê û girtina rojnamevanan anî ziman. Rênedana kanala Ronahî TV ku li Başûr kar bike yanî cihê xemgîniyê ye bi rastî. Mixabin e yanî. Bi hêvî min ku Rayedarên Herêma Kurdistanê ku rê bidin Ronahî TV li wir kar bike û çima divê kar bike yanî ji bo me wek rojnamevanekî wek civaka Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyê jî em pêdivî bi kanalekê heyî ku em bi çavê wê li Herêma Kurdistanê binerin, nas bikin, bişopînin. Ji xwe ev yanî cihêrengiya han ev ji bo Ragihandinê zengînkirineke yanî. Ez bi hêvî min ku rê bidin û kar bike yanî. Mixabin yanî di dema dawî de rewşa azadiya rojnamegeriyê li Herêma Kurdistanê cihê xemgîniyê ye ku fişarin pir mezin li ser karê rojnamegeriyê tê kirin. Heta em dikarin rênedana Ronahî TV jî têxin wî warî de. Di dema dawî de ji rojnamevan tên dadehkirin. Êdî cihê tirsê yî ku fikarê yî ku rojnamevanek nikaribe rastiyê bêje ji ber tolhildanê, ji ber tirsa tolhildanê gelo wê çi bi çav çi bi serî wî bê yanî. Zana Omer ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê xwest ku rojnamevanan mîna siyasetmedaran bi serbestî karê xwe bikin, lêkolîn bikin, rastiyê peyda bikin û wiha dewam kir, Azadiya çapemeniyê vegotina reng û dewlemendiya civakî ye. Pênûs ti carî ne çeka li dijî kesî ye. Baweriya min di azadiya rojnamegeriyê nayê wateya tirsekê li ser desthilatdariya ti welatekî. Li terzî wê tê wateya ku dikare cihêrengiyê û aramiyê biçesibîne di hundirê wê civakê de. Bo her du aliya jî ku karibin rêzgirtinê li karê rojnamegeriyê bikin û li nerîna azad bigirin. Qelem ti carî nabe çekek li hemberî ti kesî. Nerîna cuda nabe ti carî hewledana têkçûna ti aliyekî siyasî. Siyasetmedar karê xwe dikin, bira rojnamevan jî karê xwe bikin, çavdêriyê bikin û rastiyê veguhezînin ji bo civakê. Nûçegihanê Dengê Amerîkayê Zana Omer behsa xebat û karê Ronahî TV jî kir û got, Ronahî TV ji bo agahîgirtinê weşaneke girîng e. Weke rojnamevan ez Ronahî TV dişopînim û dibînim ku weşana wan baş e. Heta niha min nedîtiye ku dervî rastiyê weşan kiriye. Meselê Ronahî TV, Ronahî TV çavkaniyeke pir giring e ji bo agahiyan ku bi rastî yanî li di şopandina min ya Ronahî TV de ez wek rojnamevanekî ji derekê pir rast ji bo nûçeyan ji bo min. Min ti carî nedîtiye Ronahî TV dervî rastiyê gotiye lê belkî carna nerînên me li ser awayê gotina wê hene, gotara wê ya rojnamegerî heye. Ew Tiştekî din e. Lê wek bingeha nûçeyan ti carî ne rast negotiye. Di berdewamiya şerê DAIŞ'ê de Ronahî TV jêderek pir giring bû û dikarîbû karekî pir mezin bike. Ji xwe li ser dirêjahiya şerê DAIŞ'ê û vê dawî êrîşa Tirkî li ser Girê Spî û Efrînê û û Serêkaniyê bêtirî 20 û yanî 25 rojnamevan jiyana xwe ji dest dane, bi dehan rojnamevan birîndar hene, di nav wan de rojnamevanên Ronahî TV jî hene. Ronahî TV yekem kanala kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye. Weşana wê jî ji bajarê Qamişlo ye. Ronahî TV di nava çend salan de dikarîbû rastiya herêmê ji cîhanê re rave bike.